Li qeza Amêdiyê bi dehan aşên tehînê hene û salane rêjeka zor a tehînê dihête berhemînan û li hemî deveran dihête belavkirin. Di niha de tehîna Amêdiyê bi rêjeka zor dihête hinartin bo dervey welatî. Derveyê talab dikin rixbet roj bi rojê petrolê tê kemiye petrolê tê. Mesela wecba ewilî me 1000 karton verê kirin. Naqla duwê bûne 2000, naqla siyê bûne 4-5 hezarek vê naqlê xweş 12,000 karton da. û nuka talabiya heyr Amerika dê talab kiye ve hêşta yani 10 tana diçî divêt. Li aşên tehînê li Amêdiyê bi dehan genc bûne xudankar û sal bo sal delîvên karî zêdetir lê dihên. Em şûlê xwe dikeyn û rêvet beyn û şeş heft kirê kormeyê heyn û me li bere jî me erdekê kirî dê hêşta mezintir lêkeyn do berhemê me zêdetir lê hêt çunku ev çar pênc wecbe me virêkene dayê ve welat me bo Ewropa virê dikirin ev du wecbe ne yê çîta Amerîka jî Nashville û North Dakota ev heye şûlê me. Di niha de hewla hindê dihête dan ev rêja tehîna diçîte dervey welatî zêdetir lê bihêt ji ber ku xwasta hewlatiyan el ser zêde bûye. Dildar Arif Kurdsat News, Amêdiyê.